meyro min got dil girî tê wo mil girî tê. Bavê Selah, Dema mirov vî navî dibihêse, deşt û newalên Efrînê têne ber çavên wî û dengê Çiyayê Kurmênc di guhê wî de diçe û tê. Abdurehman Omer yê bi navê Bavê Selah hatiye naskirin, li gundê Gorda yê girêdayî navçeya Cindirêsê li herêma Efrînê di sala 1952 diyan de ji dayik bûye. Di çend salên zarokatiya xwe de ew di riya agahdariyê de fêrî kultura Efrînê bû. Her wisa diya wî û hejmarek ji hunermendên herêma Efrînê wek Ehmedê Axa û Silêmanê Ahû alîkariya wî kiribûn. Bavê Selah wek piraniya hunermendên Efrînê ew jî şagirtê hunermendê nemir Adîk bû û li ser destên wî fêrî meqam û stranên kevnar bû. Her wisa rola Cemîl Horo jî li ser xebata bavê Selah hebû. Lê wî ti carî bi hazirbûna Cemîl Horo stran nedigotin. Ji ber ku û li gorî ku bavê Selah dibêje, Cemîl Horo mamosteyê herî mezin di deng û stranên esîl de ye. Di sala 1984 an de bavê Selah li gel heval û dostên xwe koma Armanc ava kirin û ew tê de berpirsê beşê filiklor bû. Her wisa û bi armanca parastina kultura Efrînê bavê Selah melhemeyên gelêrî wek Memûzîn, Derwêşê Ebdî û Tahir Bek û hejmarek mezin ji kilamên din tomar kirine û li hêleke din ew di şahiyên cejna Newrozê de her sal çalak û amade bû. Weyla mîra weyla mîra weyla mîra weyla mîra weyla mîro. Piştî destpêkirina Şoreşa Sûrî û pêwîstiya fêrkirina ziman û filklora Kurdî, bavê Selah şagirtên dibistana gundê Gorda fêrî muzîkê dikir. Derbarê kar û xebata bavê Selah ê li dervey Kurdistana Rojava, ew di Festîvala Canrîk a Cîhanî de beşdar bû û wî li gel hejmarek ji komên gelêrî yên Ewropî kilamên Efrînê gotin. Her wisa li Urdun, Libnan, Mêrgehên Erebî, Rûsya, Herêma Kurdistanê û hejmarek ji welatên Îskandinafî şahî li dar xistin. Xema bavê Selah her dem ew bû ku filklora Efrînê biparêze. Û li ser van kesên ku li dawatan stranan dibêjin digot, Ev ne huner e û ne her kesek fêrî tembûr û orgê dibe dikare şahiyan bi rê ve bibe. Ji ber vê yekê şahiyên berê ji yên a niha xweştir in. Derbarê xebata siyasî, bavê Selah 25 caran ketiye zindanên ewlekariya rejîma Sûrî, çi li Efrîn û çi li Heleb û Şamê û carekê ji wan caran çel rojî di zindanê de ma. Û ew bi tawana avakirina koma Armanc dihat îşkencekirin. Bavê Selah umrê xwe di huner û parastina muzîka kurdî de li herêma Efrînê derbas dike û hêvî hene ku ew vî karê hêja yê bi qedr û qîmet berdewam bike. Ji ber ku tenê xwedî dîrok û wijdan dikarin karê kultura herêmekê ku tê de bêtirî 360 gund hene wek herêma Efrînê li ser milê xwe rakin. Riyad Elî, Orient News. Ez ê delalî malê bi delal kêm lê yadê wez ê delalî malê.